Hindek bûyerên ku li Swêdayê çêbûne bîner reja pêdivî heye em qala wan bikin. Bînin ziman hindek çîrok in ku bi rastî jî israra xelkên wê deverê nîşan dide ku gerek ew xwe bi rê ve bibin. Navê vê jina ku hûn dibînin Fewziya Şeranî ye. Ew ji gundê Eldor ê girêdayî Swêdayê ye. Li gor agahiyên ku li ser wê hatin belavkirin, wê nehişt ku ew komên çekdar derbasî gundê wê bibin. Wê bi tena serê xwe li ber xwe da. Li gor ku hate ragihandin bi destê wê şeş çekdarên êrîşkar hatine kuştin û di oxira parastina gundê xwe de canê xwe feda kir, canê xwe da. Ev nimûneyek ji nimûneyên ku vê gavê li Swêdayê çêdibin. Bînerên hêja ku xelk li wê derê dixwazin ku ew xwe bi rê ve bibin, tu kes ji derve derbasî nava heremên wan nebin û qebûl nakin ku tu kes wan bi rê ve bibe yan jî bi zorê derbasî nava erda wan bibe. Ev jinek ji Swêdayê ye hûn wêneyê wê dibînin. Pir li nava medya dijîtal hatiye belavkirin ku çawa li ber xwe daye û nehiştiye ku ew çekdar ku hîna ew zindî ye derbasî wê deverê bibin, dibe piştî ku canê xwe dabe ew çekdar derbasî wê deverê dibin.